Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillahi ema ba'du. Gelê xwişk û bira car dî vem gehişte nêk bo pêşkêşkirina zincîra gunehet mezin û bi anahiya Xwedê di vê xelekê de ji dê behsa guneheka gelek gelek mezin kin ku ew ji riştina xwîna heram e, riştina xwîna bêheq e. Rebbil Alemîn dibêje men qetele nefsen bi xeyrî nefsîn ew fesadîn fîl ard fekeennema qetelen nase cemî'a we men ehyaha fekeennema ehyen nase cemî'a. Her kesekê nefsekê bikujit bê nefs. Ne ku evî ê kuştibî beramberî wê hate kuştinê. Yan ji evî tiştek kiribî misteheqê kuştinê bî di şerîetê de. Yan ji fesatê bike di erdê de. Her wekî wî xelk hemî kuştîn. Ed çi de ed gunehê de. Û her kesekê kesekê ji mirinê qurtal kir, her wekî wî xelk hemî qurtal kirîn. Ed çi de ed xelatî de û ecrî de. Berê xwe bidê Qabîlî bira xwe Habîl kuşt, kurê Ademî eleyhîsselam. Demê hesîdayî pê birî çi ku Rebbil Alemîn qurbanî wî qebîl nekiriye birayê wî qebîl kir. Îna birayê xwe kuşt, Pêxember bêjt eleyhîsselatu wesselam her kesekê kesekê bikujit parçek ji gunehê bo Qabîlî ji çidin. Taban bê heq. Boçî? Çimku evî kuştin dahêna. Evî destpêkê kuştin derê xist. Vêca hişyar be, tu nebe sebebê kuştinê di nav eşîra xwe de. Çend mirov bên kuştinê tu sebeb bê. Hişyar be, ev e zembekê zêde zêde mezin e. Rabê wila qese gotin min, wila xeber gotin dey bavê min min kuşt. Yan ji çar filsê te bibitin Tu deyndarê te bibitin tu rabê bikujî yan jî tu parçeka bostekî erdê te bibitin tu rabê wekî gelek cara vê gavê nav me de rî didin sera erdî dê berê xwe bidê wela filan kesê filan kes kuşt. Hişyar be ev e curmekê zêde mezin e. Ibn Kethîr wekî tefsîra wê de hatî Ebu Hureyre çû def Îmam Uthman ve. Gotê ya Îmam, demê malay hatî dorpêçkirinê fitneçiya mala Îmam Uthman dorpêç kiribî û viyan bikujin. Ebu Hureyre çû deve gotê ez ê hatîm te bi ser bê xwe û piştevaniya te bikim. Îna got ya Eba Hureyre, tu hes dikî xelkê hemiyê bikujê û min jî digel wan de bikujê? Gotê na walla ya Îmam. Gotê pa her kesekê kesekê bikujit bê heq, her wekî xelk hemî kuştî. Sehkî bira. Ayşe dibêje demê Îmam Uthman hatî şehîd kirinê ez çûm bere xwe da çipkek xwînayê ketî ser vê ayetê. Feseyekfiyekehumullah. Xwedê Teala bû te têra wana heye. Bêje ev gunehek gelek gelek mezin e. Abdullahê kurê Îmamê Umer Xwedê Teala şû babî razî dibêje Pêxember aleyhî salatu vesselam tewafet kir dûr Ke'bê zivirî. Û li gel Ke'bê diaxift, danûstandin li gel Ke'bê dikir. Çi digot Ke'bê? Guhê xwe bidiyê. Ma atyebekî. Çend xweş ê tu. Wa atyebe rîhekî. Û bêhna te çend xweş e. Ma e'zamekî. Tu çend mezin ê. Wa e'zame hurmetekî. Hurmeta te û rêza te li dev Xwedê Teala ve çend mezin e. Wellezî nefsu Muhammedin biyedih. Ez û bi wî kim yê nefsa Muhammedî dest de. Le hurmetu mu'mini a'zamu indallahi hurmeten minki malihi ve demihi. Ez bi wî kim yê nefsa min dest de, rêz û hurmeta Xudan bawerî li dev Xwedê Teala ve mezintir e ji rêz û hurmeta te, xwîna wî û herwesa malê wî. Subhanallah. Çend ev mu'minê he Xudan qedre li dev Xwedê Teala ve. Sehkiyê bi rêztir e, berêztir e vê Ke'ba hinde çavê me de bi qedir û ew xwe he jî ye ji hinde bi qedir bit. Belê riştina xwîna Xudan bawerî dev Xwedê Teala ve rêz û hurmeta evê xwîna henê gelek gelek mezintir e ji vê Ke'ba henê. Pêxember aleyhî salatu weselam hedîsek dî de dibêjitin kuştina Xudan bawerî taban bê heq li dev Xwedê Teala ve mezintir e ji zewal û navçûna dinyayê hemî ye bi Ke'be ve ji. Zewala dinyayê çi pê nebe Ke'be ji katê de. Sehkî gelê bira zîlzaleka çêdibe çend malekê diherifin li dev me ve ecêbî ye. Tu çi dibêjî yanî riştina êk xwînê li dev Xwedê Teala ve mezintir e xirabîna vê dinyayê hemû ye. Çend curmekê mezin e. Xwedê Teala dibêje Ve men yeqtul mu'minen muteammiden her kesekê Xudanbawerekê ji emden bikujit ne ji xeletî ve. Fecezauhu cehennemu xaliden fîha. Cezayê wî cehennem e dê tê de sax bidin. Ve ghadiba Allahu aleyhi ve le'anehu. Rabbul Alemin dê jê tore bit û le'neta lê barînit. Ve e'edde lehu ezaben azîma. Rabbul Alemin ezabeka dijwar ya mezin yê bo wî hazir kirî. Pêxember aleyhissalatu vesselam hedîseka dî de dibêjit heker ehlê ezmanî û ehlê erdê hemî pişikdariyê di kuştina, riştina, xwîna xudanbawerekê bikin bê heq, Rabbul Alemin dê li ser navçava hemî kêşit bo agirî. Subhanallah. Ev kuştina nûke hinde sehel em dibînin. Dev Xwedê Teala bi hin mezin e. Erê wellahî. Ser wextê Îmamê Umer heft kesa pişikdarî dikirit kuştina kesekê de bê heq. Îmamê Umer her heft kuştin. Û gotî wellahî heger ehlê San'ayê hemî jê pişikdar ba ez de hemiya kuşim. Ji her kesekê kuştinê bi xwe bi helal bizanin, neûzû bîllah ulema dibêjin dê kafir bitin. Ji ber hindê di qîsasê de jiyana hey Rebbil Alemîn bêjit a ku demê kesek kesekê bikujit tu wî bikujî ev jiyana di vêrê de heye. Boçî jiyana di vêrê de çunku ew ê bizanitin kuştinê bike dê di kuştinê kuştinê nakit. Hingê dê jiyan berdewam bit. A ev e hel. Distorê Xwedê Teala Quran hel e. Ne distorê elmaniyetê û demokrasiyetê. Rabe ev rike ê kuşt dehsaleka hukimkê derket cardî ve duê dî kuştin. Ev e ne hel e. Bija em behsa wî dikin ew ê ji emden ve yekê dikujit. Ema ji xeletî ve ser wextê Pêxemberî aleyhî salatu weselam kesekê kesek kuşt. Îna Pêxemberî aleyhî salatu weselam hinar dîv re û îna gel xwe bir def ehlê wî kesê wî hatî kuştinê. Gotî eve me îna me teslîmî we kir. Demê ev kesê henêt hatîn xwe nêzîkî vî kirin da bikujin, îna got ya Resûlullah, wellahî min ne deyna te yê da ez bikujim. Anku merema min ne kuştina wî bî, bi xeletî ve yê çî bî ev tişta he. Pêxember eleyhîsselatu wesselam li wana zivirî got heger eve rast bêjit û hîn ji bikujin hîn ji diçin agirî. Vija gelî xwişk û bira, nabit wextê êkiyê me ji xeletî ve bête kuştinê, em rabin biçin kesekê bikujin. Hingê em ê bine qatil, em ê bine qatil. Çiku riştina xwînê gelek gelek mezin e. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam berdewam xudanbawer dê di berfirehiya dînê xwe de bit. Hindî destê wî neçûye xwîna heram. Anku xwîn neriştî, êk nekuştî. Ji ber hindê Ibn Umar Xwedê Teala rehmê pê bite dibêjitin ji wan weratata weritîna evê ku mexrec û qurtalbîn jê nebitin zehmet bitin ew e riştina xwîna heram e bê heq. Bê heq. Hedîsek dîn de Pêxember dibêjit aleyhissalatu vesselam hemî guneha çêdibit Xwedê Teala lê biborit bixefirînit. Êlle kesek bimirit kafir ew tê nebit û kesek Xudan bawerekê bikujit emden. Xudan bawerekê bikujit emden. Vêca hişyar be ne rabê sera eşîra xwe yan sera hizba xwe yan sera çarfilsê dinya yan sera parçeka erdî di kesekê bikujê. Enî hedîs bi gel me de borî me got jinkek çû cehenemê sebeb hindê pişîkek pişîkek kuştibî kiribî di korfekê ve netêlaq bixwit û vexwit. Ji fe keyfe tu Xuda bawerekê bikujî. Xwedê Teala me ji vê guneha henê ya mezin biparêzitin. Wa axiru de'wana enil hemdulillahî rabbil alemîn.